تماشاوانê Xanî TV dema û xweş be hêvî dikim rewşa we baş bi di vê hefteyê de çend mijarên me hene em ê li gel hev. Van mijarên nihan bibin û bînin û binirxînin û li gel nirxandinê û rexneyan em ê qehwe xweşî vexwin em dest pê bikin. Fermo. Ev çend rojên dawî hin nûçeyek gihaştine me, çi qes rast, çi qes nerast, lê ji mafê we yê em van nûçeyihan bi were parve bikin. Êdî derdora rêxistina PKK, rêxistina xapûçî dikarin ew jî bikolin û vekolin binerin ka mesele çawa ye, ev nûçe heye yan na. Wekî din jî kesên ku ji wan re girîngê dikare vê nûçeya hanê van agahiyê hanê binirxînin li gorî rewşa PKK a derbas bûyî û a niha. Nûçe çi ye? Agahî çi ye? Tiştê ku gihaştî me çi ye ku em dixwazin ji we re bêjin û bi we re parve bikin, li me ragihandin, li me gotin û hinek şirove û nirxandin li we şopandin. Nûçe bi vî rengî ji hin agahiyên di nava rêxistinê de ev nûçe yan jî nêzîkî rêxistinê ev nûçe şandine ku apo gazin dike û hîna bêtir dixwaze rêxistinê biguvêş. Ji ber ku dewleta Tirk mesele sekinandiye, rêformên qanûnî qanûna poşmaniyê nake qanûna lêborînê, nake efwê. Niha li cem dewleta Tirk tiştekî heye, qanûna poşmanî ye li gorî kesên ku di nava rêxistina PKK de yê were bêje ez poşman bûme û ez lêborîna xwe dixwazim û nizanim çi. Niha apo belkî bi devkî li pêşiya mehkemê negot ez poşman im, lê fêlîen poşman bû, lêborîna xwe ji dewleta Tirk xwest, dema ku dibêje dixwazim xizmeta dewleta Tirk bikim, dema uzra xwe lêborîna xwe ji dayîkên eskerên Tirk a, malbatên eskerên Tirk a ê kuştî xwest, dema wan bi navê şehîd, wan bi şehîd bi nav kir, ev hemû dema mere vê rewşa hanê, van daxuyanî hanê dinirxîne, mere dige ji wê qenaeta hanê apo poşman bî. û li gorî hûn bikolin, ê ku bixwaze bikole, ê ku jêr derde, jêr Meraqê, Kakşar Oramar jêr derde kula dilê wî, kula serê wî, kula gurçika wî, ew e ku nas bike gelo mehkemeya apo li gorî qanûnên cînayî ya li gorî qanûnên serokê rêxistinekî siyasî ku dixwaze dewleta Tirk perçe bike, daxwaza apo çi bû? Bere lê vegire li madeyê binêre bi çi rengî parêzerê apo da'we kirine ku apo wekî serokekî çeta, dozayî wekî doza cînayetkara bin, ne wek doza siyasî, wekî doza Mazlûm Dewgan, Xeyrî Durmuş, Kemalpîr û serkirdeyên PKK ê damezrîner ê berî we. Apo niha çi dixwaze? Apo dike tiyê astengiyê, dixwaze ev mesela hanê bi çi rengî bijî bibiserî. Yanî ev tiştê ku Abdurrahîm Semawî digot, rêformên dewleta Tirk, qanûna lêborînê, rêformên qanûnî ku qanûna poşmaniyê were firehkirin ku bibe lêborîn ji bo ku piçekî rûmeta Mustefa Qaras û Cemîl Bayîk û Duran Kalkan were parastin, piçekî rûmeta Hecî Çaqmaq, Şêx Çaqmaq, mamoste ê ku guhna di rexneya Murad Karaîlan rûmetayî were parastin, ji xwe daxwazê PKK ev e.
لاڤلاڤ و لورەلوور و کوورە پێکێکێ سەرکردەیە پێکێکێ ئەوە کو قانونê lêborînê derkevin ku qanûna poşmaniyê nemîne bi wî navê hanê navekî din were lêkirin navê bibe qanûna lêborîn efwa giştî tiştekî bi vî rengî ku qata yekemîn a duwemîn a sêyemîn ji serkirdeya pekekê karibe were Tirkiye dewleta Tirk vê nake dewlet Baxçelî vê naxwaze dewleta Kûr vê naxwaze apo jî ketî wê astengiyê hanê nikare yanî dextê li dewleta xwe bike nikare dextê li malbata mala xalê xwe bike û ku ji bo xatirê hevalên wî tiştekî bi vî rengî bikin yanî bi mirîtî bi kêmanî qanûna poşmaniyê bikin qanûna efû bikin lêborîn dewleta Tirk jî vê jî nake apo çi dixwaze xwarziyê Tirka çi dixwaze lawê ewêj çi dixwaze serokê newnerî û tewtewî çi dixwaze li gorî vê agahiya gîhaştme dextê li Cemîl Bayîk û serkirdeya PKKya Ewropa dike apo dîrekt bi wan re axivî bi hêrsî bi wan re axivî bi her du aliya bi serkirdeya PKKya Ewropa Adem û Nolîfer û Remzî û Zibêr û ev hemû ferda çetîn bi wan re sert axivî bi Qendîlê bi Cum'a û Cemal û Duran Ebas û van kesên Duran Kalkan û Cemîl Bayîk Muradkara Îlan sert axivî dixwaze ku wekî ew grûpên aştiyê grûpên ku di salên 2000 de PKK wan şandin ji bo niyeta pak û nizanim çi yanî PKK nizanim çi jê mayî were xwestin ku heta niyeta xwe ya pak ji dewleta Tirk re eşkere bike çi mayî yanî tiştek nemayî yanî PKK û apo derpîş xwe kirine li hemberî dewleta Tirk tezî bûne û hîna dewlet Baxçelî û Mît û Îtê Tirka nebawerin ji PKK ji van tiştên PKK dike nebawerin li gorî wê lê apo dixwaze vê baweriyê çêbike bawerî ser hesabekî li ser hesabê kerameta hevalê xwe eger keramet bi wan re mabe eger keramet bi Cemîl Bayîk re û wê derdora wî mabe apo wê piçka kerameta ku heyî jî dixwaze têxibin sola Tirk e van bêbava jî li xwe mikur nayên li xwe mikur nayên apo ji wan dixwaze li gorî agahiya apo dixwaze grûpekî mezin nêzî 100 kesî pêncî ji Qendîlê pêncî ji Ewropa bihevrin werin xwe teslîm bikin û di nav de di nava vê grûpê de Cemîl Bayîk Besê Hozat û kî jî yanî çend kesê din yanî bi nav hatî destpêtkirin Cemîl Bayîk qebûl nekiriye yanî çawa qebûl nekiriye gotî eger ez werim Cemîl Bayîk wekî yanî fen û fûtê apo naz dike negotiye na gotî temam serokê me serokê newe wî serok xapo xem nake em ê grûpekî bişînin bes ez nayêm çima tu nayê li gorî kesên ku vê agahdar in ji vê diyaloga hanê got eger ez Cemîl Bayîk ji apo re dibêje dibê eger ez werim wê partî xira bibe apo hêrs dibe li hemberî Cemîl Bayîk hêrs dibijêr dibêje ev 26 salê min e ez dûrî PKK me bi şêweyekî dîrekt û fermî û PKK xera nebiye tu dev ji PKK berde wê PKK xera bibe wilo wî biçûk dike û wî rola wî tune dike hebûna PKK li ser pîya heta niha apo dike keda xwe û Cemîl Bayîk pûç dike biçûk dike wilo bi vî rengî dîsa apo hêrs dibe
لسر جمیل بايك و مثلا بفيرنجي بداوي دبت بريار هنا ندانا اف دا خويانيا مراد كرائيلن داوي اكو دبيجي دولة ترك فعليا و بيواجوي راوستاندية جبركو ريفورم تنا اصلاح تنا قانونا ليبورينة تنا تشتي كود هاد قوتن كود برلمانتو يا دولة تركي دوي درباس ببه تنا هذا دمهن بيشيا ما دوي برلمانتو يا دولة تركي وتكيف التعتيلي بنارن لدا خويانية دو بارتي وشقل ماس بارتي هوار وانه لاف وانه كورا وانه وبحصار ريفورم بيفاجوا قانوني وقرق قانون دركبن وترك قحنا دنوان حتى سبي خو بتشرينن خو بدريدن دولة ترك آكو خست بيك آني تسليم بوينا خست لسر روجاواي كردستاني فرض بك فرض کرو چو ستاتویا روجاواي كردستاني چو نما هيزا كردا رولا كردا انسياتيفا كردا جرانيا كردا دنافا جواكا أوروبي دو جالية عسكري جالية اقونومي او اعتبار نما او رول او جراني نما جبن سري خابو وتشتن كو خابو فرسكر لسر قسدي لسر بككي نها إلهام أحمد وإلهام أحمد ومظلوم عبدي بيتشكي خراغرتانا بيتشكي وقت جميل بايك وقت مراد كرائيلان بكرانا بيتشكي ولو سرحشك بانا بيتشكي عنيد بانا لهم بري آبو بيتشكي ولو دريج بكرانا بمسألة هالي بلكي امنگي اشتانا ويتيك شوينا كود روجاواي كردستاني قالي كرد دجي بيتشكي البرخودانا لي سستو بستو بو يعني جي مظلوم عبدي هافال شاهين تشيلو بيتشكي يعني بهشتانا مثلا هاني زوب آبو نكرانا قهنا دانا تحديد الدولة باخشلي تبيرا ودما دولة باخشلي إيريشي مظلوم عبدي ديكر كو ناخوازه انتگره ببه اف داخوازه آبو بو داخوازه دولة باخشلي بو كو دخوستن بلزو بز اف پیمانا کدنا برا قصده و رژیم جولانی هاتی مورکرم بجهبه نها جمیل بايك جدا مزرينرين PKK جمیل بايك دو کنگرا دا مزراندنا PKK ده جيگري آپو بو يك او و شاهين دون مزد دو ده جيگري آپو بو پشتی کنگرا ده دوا و سسيا و چارا ده جيگري آپو تنه ده سروکاتیا PKK ده آپو بمره جيگر تنه يعني آپو او جيگري زلام دوامين نهشت ده قالوا حياة چه درجة آپوش جمیل بايك رازية آپوش جمیل بايك رازية حتى كل شامي بو حتى كو ده للشامي ما بيشتي كل شامي هات روماي ترسا آپو او بو كو جمیل بايك ورد جهيوي بگره ده هفپیوینا بکریس کوچر آره روشنامه وانو پسپوری پرسا کرد هفپیوینه کی با آپور کریه للروماي تكست ويا بفرنسي هي تكست ورقرا ويا زمان عربي هي اگر ونلي فقرن وني ببينن كو آپو بحثا جميل بايك ديكي بالشيوية كي كو نكارب جميل بايك بب الترناتيفي آپو يه روشنامه وان جيد برسيت بيجي جميل بايك هي زلامي دوامين دبينا وجا عيبه جميل بايك دبيجي تشتين جميل بايك دبيجي هناك جي تشتين جميل بايك دبيجي خاپو دوی هب پیوینه ده هناك جي تشتين جميل بايك دبيجي نه پر يك جي كو جميل بايك بريندارين PKK تصفية كريه
هەموو کەس دەزانن ئێگو گرێدایی پێکێکێ ئێکو دناوا پێکێکێ دزانن کو 1992 جەمیل بایک ئەمر و تعلیماتێک کوشتنا بریندارا دایی بریندارên پێکێکێ یەک ji nav wan birîndarê hane ji wê komkujiya hanê saxir niha ji Dêrikeyê niha li Swîsra dijî. Navê wî Kod Kendal e. Vê bûyera hanê kes nizanîbû. Ew Kendal dizanîbû serkirdeya PKK dizanîbû lê ihtiyaca yanî çi pêwîstiya wê heye apora bi rojnamevanekî bi Frensî krêsko çêra û navdar rabe eyb û qebhet û cinayetên Cemîl Bayîk eşkere bike. Demekî apo wê çaxê dema ku li Roma bû ew çend mehên li Roma hûn guman dikir ku civaka navnetewî yan mît yan dewletên peywendîdar dixwazin Cemîl Bayîk bihînin cihê apo ew dixwast rê lê bigire. Dirêya van înformasyonê hane dixwast rê lê bibire. Behsa van meselê hanê dikir. Yani bûyer ser zimanê apo ku Cemîl Bayîk yekî cinayetkar birîndarê PKK tasfiye kiriye. Ana yani ev nakokî gur bibin di navbera apo û Cemîl Bayîk de apo wê behsa Cemîl Bayîk wê koka wî derîne. Wê dawa wî serserî bixwîne. Wekî bibe wekî çîroka Nêşîrvan Mustafa û Celal Talbanî dema eyb û qebhetê hevdû eşkere dikir. Cemîl Bayîk ev 26 sal e serokê fiiliyê PKK ew e. Ê ku hiştî PKK li ser piya bimîne ew e. Ne apoyî ye. Apo niha dike dixwaze vegere bandor û tesîra berê lê me gelek cara gotiye. Yani PKK bi di serî niha dimeşin. Ev hêzên Ewropa jî dizanin. Yani mizgîna milwe ji wan heye ku Adem Ozin û Nilûfer Koç û Remzî û Zibêr dizanin yani keneke di kenekeyê baskekî nêzîkî apoyê baskekî girêdayê Qendîlê girêdayê Cemîl Bayîk e. Rêveberiya PKK wilo ye. Baskekî bi apo re diçe û baskekî bi Cemîl Bayîk bi Qendîlê re diçe. Ev mesele di nava dew partî çeqilmaz partî jî heye lê ne bi qasî rêxistina PKK ya Ewropa yan jî rêxistina PKK bigîştî. Apo dema behsa cinayetê hevalê xwe dike, dema behsa di hundirê zindanê jî de dema behsa terora di hundirê PKK de ku qurbaniyên vê terora hanê 15,000 kes hatin tasfiye kirin heya sala 2008 da xuyaniya apo bi vî rengî bû. Lê ez dikarim vê serî sedî not û neh bêjim apo bi distê xwe ti kesî nekuştiye. Ji van kesên heyî apo ra nehiştiye yani çek û silah û xelkê bi distê xwe nekuştî bez bi emr û teelîmatê apo ev bûyer ev kuştin ev komkujî qewimî lewma pir ji xwe bawer te axeve ku ev cinayetên di nava PKK de fiilî dîrekt apo nekiriye. Apo ji Mustafa ji Duran Kalkan re gotiye bi kuştiye. Ji Cemîl Bayîk re gotiye, ji Murad Karaîlan re gotiye. Berpirsê PKK payebilind nemane û apo ferman û teelîmatê kuştinê nedayî wan. Lê bi distê xwe rahê ji çek û rikberê xwe yan jî opozisyona xwe yan jî xelkê bikuje yan jî wan işkence bike vê nekiriye. Ev yani ev karakterê kesekî ku dixwaze tiştek li ser xwe nehêle. Bi distê xwe nake. Yani hinek kes hene bi distê xwe jî kirine. Erê serokin, dîktatorin nizanim çi ne lê bi distê xwe kuştinê jî kirine. Ew nekiriye. Xwedivî û alê hanê de palasa wî cilika wî paqij e yani qaşo paqij e. Lê evê din Karaîlan û Cemîl û Duran
ورضا وفؤاد وحمو دناوا جنايتين كشتني ده جيفزينه يعني حتى قرقع خود ناوا جنايتي تصفية كرنا حوالي خود جيفزينه نها أبو بيت خواز يعني جي جميل بايك جي قنديلي جي ريخصنا بككيا أوروبا دخوازه جروبه كي چه ببه حتی 100 کسی گیم زیده دوی سینوری هانه ده و پکیکی جینه تا او برسوا اولو اری امی بشینن نگوتیه اگر بخواسته بشینه جی و جبرکو شرط آپو جمیلو بسه حوزات و نزانم کیشی دناف دم چند کس دناف دم چند کسی نولو گره نه کادرو انجرزه يعني سيدي فرات نما دشينن چو شوتي فردا چتين جين لازمه خوزياج مانا خودي ردنا في جروب حاله ده اف جروب کو آپود خوازه وان تسلیمی دولتا ترکیبی که اف کاکشار اورا مارد ناف ده و کیف او يجي کی به و آمد دجله و کیشی او بنیا جزیری بنه کنک روجاوایی جی برد ناف ده دناوا تاخمي هانه دش بره خاپو ولو جهي رنگ به اف گروپا کو دخوازش اوروپا بچن و تسلیم آپو دخوازه مید دخوازه یعنی جی پیش نیازا آپویه کو تشتکی ولو پیک بی کام بنرن ددم پیش ده و راستی اوه مسئله هانه وره دیار کرن لگوری me ev nûçe rast e ji ber ku gelek cara apo daxwazên bi vî rengî kiriye ji ber ku gelek cara apo hevalê xwe kadroyên xwe bi taybet Cemîl Bayik apo wî pîs kiriye yenî dema li Şamê bû jî wî pîs dikir û dema li Romayê jî apo Cemîl Bayik pîs kir û heta roja îro bi vî mantiqê hanê re bi mantiqê ku xilamek û li cemî dişuxile bi rastî dîktatoriyeta ku apo di hindirê PKK de ava kir yek ji muhendisê wê yek ji mîmarê wê ev Cemîl Bayik bû êdî we Duran Kalkan bû qeraso meraso wan vana vê dawiyê hatin Qereîlan vê dawiyê hat ji xwe Qereîlan ne ji damezrînerê PKK'yê ku di kongreya yekê a damezrandinê jî de hazir nebûye kongreya di duwa hazir bûye wekî kadro kongreya sisiya jî hazir bî wekî kadrokî pêş kongreya çara nû ke bî endamê komîta navendî ev Hecî Çexmexê ku hûn dibînin derdikeve û li hemberî kesên ku PKK rexne dike gotinên çêr û dijûnên wilo çirto virto dibêje generalê qeras e ne ji damezrînerê PKK ne ji kadroyên destpêkê kam binirin em binirin bê wê ev mesela hanê wê bi kû ve biçî yenî mixabin beşekî ji vî rêzefilmê hane ji vê tiyatra hane li Rojavayê Kurdistanê ew teslîm bûyîna bi qirêj çêbû kam binirin wê pêvajoya teslîm bûyînê di Kurd de derkeve xweziya ji mala Xwedê re yanî ez jî pêr im yanî xapo ev grûpên hanê dîsa hîna wan teslîm bike wan û Cemîl Bayik jî di nav de bere biçe bere ji xwe piçekî rehet bibe û kam binirin bê mesele de Kurdê derkev berî çend roja serkirdeya PKK a Ewropayê li gundê Denderleyo li stûdyoyên Stêrk TV ku berê stûdyoyên Roj TV bû ku berê stûdyoyên Med TV û Medya TV bû PKK rêxistina PKK civîn çêkir Remzî jî hazir Zubêr jî hazir Adem Ozun hazir Nilûfer Koç hazir
و ev girêgirên PKK rêveberiya PKK hazir ferda çetîn jî li nav de û teعjî meciyê ê sosyal medyayê PKK jî tê de hazir bûn. Amed Dicle û wekî İkram Balakanî hemû ev ê hûn li ser sosyal medya ardel er û hûn kî bixwazin Reşad Sorgul, Reşad Şîngul, Reşad Reşgul hemû gul û pişkulê ku hene ê di medya PKK de hemû hazir bû. Çûrk muûrk kurmik hazir bû. Selman ew ê ji Mêrdînê ew jî hazir bû. Nîqaşa wan çi bû? Nîqaşa wan ev bû. Xanî TV û kanalên medya dijîtal ê ku rexne li PKK dikin. Nîqaşa wan pêla rexnegêrî a li dijî PKK ku bilind bîye. Ku îdî yanî wilo ji xwe re dibînin ku rûmet ji wan re nemaye. Prestîja wan şikestî ye, heybeta wan şikestî ye. Nîqaşa di vî warê hanê dikin. Stratîjiya PKK wê çi be? Li hemberî gelek kesa ê ku derdikevin li ser YouTube, li ser TikTok, li ser Facebook, platforma X stratîjiya rêxistina PKK li Ewropa. Biryara rêxistina PKK li Ewropa wê çi be? Nere yanî dema ez bêjim rêxistina PKK yanî teعlîmatê APO jî ha. APO jî nerazî ji vê mesela hanê. APO jî te temaşe dike û hêrs dibe û dibîne yanî ku bîyê Şêx Silo hezar rehme li gora Mihemed Cahit Şener bû. Ev navê Şêx Silo ku li APO hatî kirin her du kadroyên PKK ê pêşeng Sarî Baran ku hîna li saxê li dinyayê Xwedê emrî wî dirêj kir û em li bendê ne ku tiştên wî pirtûkî wî tiştekî wî derkeve ew jî bi vê milkê dîrokê bêdeng nemîne yanî heta wilo bêdeng nemîne. Nabe yanî hema ji bo xwîna hevalê xwe ev bêdengî nakeve xizmeta gelê Kurd doza gelê Kurd nakeve xizmeta wî. Em bêhêvî ew jî biaxive û defterê xwe veke û tiştên ku heyî biaxive yanî dem hatî û pir dereng mayî yanî. Ev her du Mihemed Cahit Şener û Sarî Baran navê Şêx Silo li APO kirin bi dizî li nav Xwedê yanî dema ku li kampa Bîqayê li Libnanê bûn û ja navê Şêx Silo xweş e em karin navî bikin Hecî Zebeş xwe xapo û xirpo dema û van tiştê han dibîne APO yan jî xapo hêrs dibe dîn dibe yanî. Ez APO û çawa ketî vî halê hanê û berê xwe didikî berê xwe dide qeşmer meşmerê xwe berê xwe dide Amed Dicle û Reşad Sorgul û Bexdûnîs Sorgul û Behcan Sorgul û yanî berê xwe dide ev kesê ku di nava rêxistina PKK di nav medya PKK de wilo deqê kaban e deqê garan e wan pîs dike. Wan rezîl dikin hûn min naparêzin û li vê derê û nizanî van çîrok nêkiranî. Civîn çêbûye û li nîqaşê wan di nava nîqaşê wan de biryara sereke ew e ku kesên rexnegêr bi zimanê Kurdî bi zimanê Tirkî werin rişkirin. Kampanyakî rişkirinê li dijî wan hebe. Gelek nav jî ji mir hatin yanî. İbrahîm Xelîl Baran, Aydin Dere navî wî biraderê nivîskar û lûknûnerê Kurd ji xwe navê min jî li nav de ye. Selîm Çirûkaya, Salih Araz gelek kes bi dehan nav bi nav hatine gotin di hindirê wê civîna hanê de ku li hemberî wan
کامپانیا ڕەشکردنê دەست پێ بکوش خۆ ڕەشی dikin yanî vê mesela hanê ev reşkirina hanê lê wê zêde bikin wê zêde bikin ji qendîlê jî dest pê kiriye yanî ev ê ku rexne li PKK dikin li gorî Murad Karaîlan û ku vana dronê dewleta Tirk in û girêdayê dewleta Tirk in û xayîn in yanî mît û îtê xwe nabînin ku ji Êmralî bêgire eger li Êmralî be heta qendîlê heta Ewropa nabînin wê werin xelkê reş bikin wê werin xelkê reş bikin Temeşevanê Xanî TV berê jî min got ez niha jî ez dubare dikim di 2017 bûyerek çêbû du berpirsên payebilindên mîtê hatin girtin li Silêmaniyê li gorî agahiyên ku PKK gotî û ev qeşmerê medya PKK Ahmed Dicle behsa sêsiz navî dikir yanî baş e eger hoşeng Osê ajanê mîtê bana gerek ji wê çaxê de ji 2017 bigotana heva berpirsê payebilind va subayê serbazê istixbaratê dewleta Tirk behsa hoşeng kirî wela hoşeng 2009 de ajanê dewleta Tirk bû ji xwe reşkirina kampanya yan jî kampanya reşkirinê li dijî rexnegêrên PKK dest pê kirî û bîroya propagandaya a ku dibin kontrola Aldar Xelîl û ew keçaha ciwana Cimayê çi ye navê wê li dijî me ew kampanya dest pê kiriye kesên saxta û li ser yanî li gorî sîstema AI a zekaa sînaî tişta çê dikin û sextekariyê dikin û hoşeng çi yê ne çi wela hoşeng girêdayê mîteyî û ajanê mîteyî û ji wan çir û virê xapoçi ye baş e eger ez ajanê mîtê bama di 2017 na sêsiz nav ew herdû berpirsên mîtê sêsiz nav ji wergotin we yek jî navekî li vir li Ewropa we eşkere nekir hemû veşartîn man û eger navê min nav di wê lîsteya hanê de bana qey wê 2017 de we niha we ji mêj de we mesele eşkere kirin niha bi vî rengî ye ka civîna wan ev bû hin kesên rojavayî jî ji ew bîroya PYD di hindirê civînê de hazir bûn çarşem bû pênşem jî di nav de bû Faîq Umer jî di nav de bû Faîq Umer ê ku ji gundê Kilihê ê ku di bîro de dişuxule di bîroya PYD a Brukselê de dişuxule heyfa wî wela yanî lewgek baş bû lê mixabin ew jî çirûk bû yanî civîna wan bi vî rengî bû armanca wan paqijkirina xapû vîdeo mîdyoyê wî kevin çîrok mîrokî wî kevin derxînin û êrîş û reşkirina kesên ku PKK rexne dikin kanalên TVyê dijîtal Xanî TV Utopya TV nizanim çi tiştên ku heyî werin reşkirin û bi vî rengî civat li ser me li ser rexnegêrên PKK li ser temaşevan û karmend û endamên Xanî TV li ser asta rêxistina PKK li Ewropa civîn hatiye wergirtin û biryar hatiye girtin ka aja ev biryara yanî terora menewî a li dijî rexnegêrên PKK ku wê dest pê bike kampanya reşkirinê wê dest pê bike dibe ku bigêje qunaxa terora fîzîkî jî lê rexnegêrên PKK dulsozên rastiyê ne xwedî biryar in xwedî cesaret in
كو و مافی راستیه گرال راستیه روشنامەگەریە ئازاد نەرینە ئازاد حتا داوی وێ بپارێزن و وێ گوه نەدن میت و ئیتێن فەقەقێ خەمگین نەبن هەڤان و خەمگین مەبن ئەرە ئاپۆ ئاپێ وە ئاپێ من جیهان تەبل هەفگر گەڕینەکێ خۆ فرە کرد باز بێجیمان نە لە ئەردن نە لە ئەزمان نوکەر شابوون هێڤیا پاکروانên ئامەد خۆ نەفەرمداند گەل و دل و زندان سەرۆک و زندان قیرین bi zindanê ket bidîtnate dîwar çiriyan picjê herifîn ji xwe kirsî çi erde hejeb çi dîbûne çi erde hejeb çi dîbûne deriyê heftin xwedawandên li ber te wê neya te ser sînga min ramana te ser serê min pênûsa te kilîta dilê min serokê min serokê min çi bikim ez çi bikim ez hey dîroka rûpel reşûq rêj xwe ji min biparêze çok derecifin dil disoje mû gij dibin ev neqeder hevan û rûpelê qederê diqetînim aş dixwazim eger wa bimîne rewş tenê bangek ji îmralî tenê bangek ji îmralî تەکێکە ولو ئانیە سەرێ civaka Kurd ku mînakên weke vî camêrê hanê ku qaşoşê heye helbesta dibêje şeira dibêje li ser apê xwe apê we apê wan û xemgîn nebin yanî dema ku mere li vê helbesta hanê didere mere nas dike ku li ser asta rewşenbîrî û li ser asta nivîsandinê PKK çi qis qeşmer derxistin yanî ev lawik rebin evî camêrê hane yanî ne ji emrê xwe fedî dike ne ji halê xwe fedî dike xwe xistî xwe kîjan halî yanî rojekî yanî mînakî yanî ev mînak me berê behsa Hekîm Sefqan kir ji xwe ew navî wî çi ye ew ê wilo xwe direelîn û xwe wilo dilerizîne û xwe dibirbizîne û xwe diçirpizîne û xwe diqurmizîne û xwe diqermiçîne Ferhadê Merdê ew wilo eslûbî wî ev e yanî wilo reklam û propagandaya PKK wilo xwe hêrz dike û adrînalîna xwe wilo hil dide tu dibê qey wekî mirîşka bihêk yanî kaja hêk ji jêr derkeve ji jor derkeve ka wê çawa be bi vî rengî vê rewşa nizm ji edebiyatê ji şeir ji helbesta û li serkî li ser xapo gelek rewşekî bi vî rengî pir heye li nava medya PKK de mere dikare pir bi hêsanî pir bi rehetî bibîne û lê temaşe bike û bikene wekî tiyatroyekî komîdî û piştre mere nas dike ku rewşa ev kesê ku wilo pesnê wî didin yanî apê wî apê me nizane vî rebenê hane ana tu hûn jê bipirsin navê apo ji kur hatiye navê apo ev ê ku dibê apê me ew jê heye ku gotina apo bi kurdî ye û ji gotina ap am yanî ji kurdî hatî yanî mesele ne wilo ye ji ber ku xapandî me jî tune me jî şîştî ye nizanin ku heta gotina apo Tirkî ye gotina apo ku bi navê Abdullah Öcalan hatî naskirin navê apo me jî berê me ji me hebû ku wekî vî rebenê hanê
وقوتنا آبو وكي آب يعني هم مولودنا من زاني يكون نافي عبد الله بتركي جيرد بجن آبو كرت كرنا نافي عبد الله آبوي ليب كرمانجي عفدوي لو ما بحصة عفدوجي كر بكردي عفدوي يانجي عبوي بفيرنج يعني تخوي سمرا كردك آبو ترك بكارتين نافي سروكي وإن نونوي آبو نافي كي تركي نكردي وش خرولو كردك دكن كردي شو هي لكوكا مسألة حتى دنافي آبود حتى دنافي آبود كوكاوي تركي شخر آبي خبنرن لآبي خوا إيه تماشا بكن دما كل شامي دتش حالي دبو دتش روشي دبو وبشكل شرم بكن بشكل برخا بكبن بشكل برا بوزي وبشوته وجداني وبشوته قشمري قلي كرد خابو أنا خابو بكردية لي آبونا بكردية قشمري قلي كرد شداني سريوان كشكين جوان إيه كل دورة خوش جوان دي خور لفي سورتي هاني لفي وي أفويني هاني جيانا خابوش ور حمو سختكاريا خابو حمو دويني كده دي إفادة كر أفوينا مرا دمالي تماشا دكه مرا البروان جوانا البروان زارو كات كذا كشل كردا اي جوان اي كبون قربانيين آبو دخصولو وكي قذافي وكي سروكي ليبيا وكي ديكتاتوري ليبيا كو جنال دورا خو جفا بجيفينو بفربكت خصولو بك ومخابن دما كل شامي بو كر دما الشامي هواو أفوينا ياكو وديد كر يعني برا ور نویسکاری PKK فرهاد سردی فرهاد مردی و حکیم صفقان شخور لوی فوتوی آهانی لوان کچن جوان بنره و هل بس على سر خابو بنفسين بشكل يقولوا أصبرناكم كل برخة بكفن يعني لي خمناك تشتي لما أمي بيج لفر اسم داويا في خلقي حتى خلقك دند ناوا خير وخوشية دي امين